gelek pırstê kirin sey damet vê roja bereat xendîliyê em rojî bî kenge dişem han sêşem. Birayên ezîz, şeva bereat xendîliyê dişem pazartesiye yani. Şeva dişembê îbadetê xwe kitin û roja sêşembê salı güniyê yê rojî bitin. Hegî bêjtin et kor sê roj ya bigirim eyyam bîğd. Peygamber jî aleyhissalatu vesselam sünneteke wî ye her heyv sê rojîş nîvê girtiye. Yê pazartesi salı günüye yê rojî bitin şwara. Newla min divê di roj ya bigirim dişem jî sünneta Peygamber aleyhissalatu vesselam dişem û pêşembe girtiye şwara. Pazartesi û saliyê dişem û sêşembê yê rojî bişwara. 2 Şubat 3 Şubat. Bêjtin seydo min divê ez bereat qendîliyê tinê bigirim rojgê tinê yê salı günüye şwara girin. Sêşembê yê rojî bitin. Pazartesi dişembê şev yê îbadetê xwe kitin bereat qendîliyê. Roja sêşembê salı günüye yê rojî bin. Niyeta wê ya Rabbi min niyeta siba rojî bim roja heyva Şabanê bigirim ji xwe dêre. Yê qezoyê we heye çi bêje ya Rabbi min niyeta siba rojî bim roja heyva Ramazanê li borî qeza bigirim ji xwe dêre li gel sünneta Şabanê bigirim ji xwe dêre. Mezhebê Şafiî de di niyet cargê de çêdibitin. Bica Xwedê Teala me qebîl bikitin, melber duaya hevdû bêxitin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.